Guhdarvanên birûmet, bi hêviya ku Xwedayê Teala li dinyayê de herî huzûr û aramî û geşî û xweşî û moralê qenc, li axiretê jî herî ceneta xweş bi qismetê me we teva bike ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me, mijara ku li vê dinya hanê çiqas malê însan hebe jî ew mal li gorî Quranê, li gorî emrê îlahî nayê gotin ku ew însan xwe yê wî malî ye, xwe yê wê serwetê ye. Divê ew însan wekîlê wî serwetê ye. Li gorî zemanê xwe, li gorî ew zemanê ku ew mal teserrufata wî tê de heye, dikar malê xwe bixwe, bela bike, divê tê gotin çi? Tê gotin ew însan xelîfe ye. Di vê terheqê de tiştê ku Teala bêje la muhîm tune ye. Xwedê wa gotiye. Di ku de wa gotiye? Sûrê Hedîd yanî Sûrê Hesin ayeta hefta. Estaizu billah. Aminu billahi ve rasulihi ve enfiku mimma rezak mimma cealekum mustakhlefine fihi. Fellezine amenu minkum ve enfeku lehum ecrun kebir. Di vê ayeta de yanî Sûrê Hedîd, Sûrê Hesin ayeta hefta. Xwedê gotiye Celle Celaluhu. Bi Xwedê îman bênin. Bi pêxemberê Xwedê îman bênin. Ho ew malê ku Xwedayê Teala di wî malî de we kiriye xelîfe. Bala xwe bidê di vir de meselekî heye. Di vir de mesajkî Xwedê heye. Nabe ew malê ku Xwedê we kiriye xwe yê wî malî. Bidê em tev win tev em ne xwe yê wî malî ne. We cealekum mustakhlefîne fîhî. Ew malê ku Xwedayê Teala li gorî dewr û eyamê we zemanê we hûn bûne xelîfê wî malî. Berê malê bavê we bû. Bavê we xelîfe bû. Hûn zarê bavê xwe bûn. We nikaribû bê bavê xwe tişkî bikiraye. Bavê we mir, gêşt we. Hûn bûn xelîfe. Pêka halê hazir malê kê hebe, çiqa malê wî serweta wî hebe, zarê wî jî hebin, navê wî merivî ne xwe yê mal e. Di vê de di vê de mesajkî heye. Binê em tefekur bikin. Em ne xwe yê wî malî ne. Xwedê nabêje sahîbî mal. Bi erebî sahîbî mal. Bi kurdî xwe yê mal. Xwe tirkî jî hinkî xwe ji erebî digire. Divê çi? Ew malê ku hûn xelîfê wî malî ne. Hûn bekçiyê wî malî ne. A gotî ji wî malî di riya Xwedê de bidin. Em ne xwe yê mal in. Ha wextê em çûn zarê me dibin xelîfe. Wextê zarê me çûn nebiyê me dibin xelîfe. Çawa xelîfetî bavê me gêştî me. Bilê em fehm bikin. Wextê em bibin xelîfê wî malî, barî dema ku hatî firset qene em ji wî malî îstîfade bikin, bixwin, li xwe kin û bela bikin. Bi qederê ku îmkana me çêdibe. Pekî pêxemberê me çi gotiye aleyhissalatu vesselam? Gotiye Yeqûlu ibnu Adem malî malî. Hinkî însan peznê xwe didin dibê malê min, malê min, malê min. Şaş in dibê. Dibê malûkum dibê ew tiştê ku we xwaribe malê we, ew tiştê ku we li xwe kiribe yek sê tişt e. Ê ku we xwaribe, ê ku we li xwe kiribe, rizandibe, yek jî ew tiştê ku we bi destê xwe dabe. Bi destê xwe dabe. Malê we ew e. Rojkî pêxemberê me çi camiyê diya me Ayşe têne lê heywan jî diçe jêkirinê wextê pêxemberê me tê divê ya Ayşe ma beqiye mînha divê ji wê kara ku te şer jê kir çi ma? Pêxemberê Xweda Eyşe dibêje Xwedê jê re divê ma beqiye mînha îlla ketîfuha divê ya Resûlullah te min da pîlê wî ji me re ma. Pêxemberê me dikenê na divê tev ji me re mayê pîlê wî ji me re nemayê. Diya me Ayşe li gorî dinyayê tefekur dike. Divê ya Resûlullah te me da pîl ji me re maye. Lê pêxemberê me jî dibêje aleyhissalatu vesselam ya Ayşe tev ji me re maye pîl me xwarî ew ne ji me re maye. Birayê ezîz hê em xelîfe ne, em xelîfê vî malî ne nexwe yê wî ne, em vî malê hanê bikin malê xwe wek pêxember gotiye ku ew ji me re bimîne. Wextê em çûn hinek însan dimirin tên li pey wan a çêleka şerjê dikin. Ga şerjê dikin. Xêra wan didin. Ne wisa yê. Bira ew ê ku miriyê hûn şûna wî de şûna ku hûn ga bidin, bira ew ji mîvanê xwe re bira mirîşkê şer şerjê bike çêtir ji wî gayê we. Bi hêviya ku em ê xwe bibin. Mal bi malê me em ê riya Xwedê de bidin.